Baba jî gûzka linga ye. Li hevjînê xwe yê bê serûşûn digere. Gemarna wa kirin û revîn û çûn. Yên ku dîtine tenê hestiyên mirov in. Ya Rabbî, ya Rabbî, înşallah Xwedê sebrê bi me de ya Rabbî. Lê bi çavên tije girî û hêvî hê jî li geriyanê berdewam e. Qeybî û law û qîzekî min jê hebî. Vê qîzika jî bî hîn bavkê nediye zikê min dabî. Bavekê nizanî ma tor dan min û ti xeber zilamê min de nedan min. Ma tor da min got ceses hene ez ber nedam min çiqa mihewele kir. Kulfetê min min re bêjin hewil nedan. Nifîsa xwe vê re ye, şehada makînê vê re ye, kilîta qêpi vê re ye. شايف هون هون هاي مو الله هاي تمروه. Ev der navçeya Tezemunê ye li Şamê. Xelkê vê derê dibêjin, hikûmeta berê ya Sûriyê gelek kes li vê derê kuştine. Yên ku hatine û li çarenivîsa kes û karên xwe digerin, bi bihîstina çîrokên diltezîn bêhêvî dibin. Beşeke zêde ya kesên li vê derê hatine kuştin Kurd in. Hava miletê me Kurd. Em ê bi hava gî miletê me bi hezara jê jê hemû gêştik gî miletê me Kurd in. Gî miletê me gî vê mexberê gî bi derê de gî rabûsandine gî şewitandine hemû bi hezara gî miletê me Kurd tê de gî rabûsandine. Xelkê navçeyê dibêjin zilamên Beşar Esed bi eşkere li vê derê xelk dikuştin. Beşek ji çekdarên Kurdên di nav Tehrîr El Şamê de jî behsa wê yekê dikin ku Ereb, Kurd û kesên ji neteweyên din jî bêyî cudahî ji aliyê hikûmeta Esed ve hatine kuştin. Yani la yaqil an 1700 merî 1800 merî ve derê xort kuştine. Nav wan da teqrîben 150 merî 160 merî ê Kirmanc. Ê Kirmancê me ne. Sed teqrîben 150 160 heb bes Kirmancê me ne nav wan da ne. Xelkê Tezamunê dibêjin ji 2013 ve xelk li vê derê hatine kuştin. Lê wan ji sala 2022 an û pê ve gelek zêdetir ji caran dengê teqeyan bihîstine û bêhna termên şewitî çûye wan.